Merhaba. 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 Sağ olun, sağ olun. Yani tiştekî so hêsan ne rastî ye ewa. Yani hestên ez bêjim yani her hestên giran jiyan dikin. Em bêjin hem hatina memleket xwe, bajar xwe, hem hatina em bêjin millet gelê me, malbat ez pir pê kêfxweş bûm. Elbet yani bedelê tekoşînê bedelekî heye. Her tişt bedelî hene, tekoşîn ji xwe ji bedelekî heye. Bixwazî nexwazî yani bi her awayî divê gerek merî bedelê jî hem herî wî bedelê jî bikaribe îro şûnda di hêla tekoşîna xwe de em bêjin gavavtinê de tê bikaribî mesela çi bikî çi tekoşînekî ça carek dinê bidî meşandinê wekî her kes ana dizane pêvajoyeke nû hatiye destpêkirin. Bi di vî pêvajoyê de tiştên em bêjin nû bên kirinê çi ne di van xalan de tişta dikeve ser legalê çi ye di hêla siyasetê de ew bêne bikaranîn. Wekî dinê bi rastî jî ez kêfxweş bûm yani çi dibe bila be yalikî de malbat yalikî de heval yalikî de gel hatina wana ez pir pê kêfxweş bûm. Gelek heval jî em zindanê hev re man hevalê Selîm hevalê Salih hevalê Nevzat hevalê hevalê Barış hevalê Barış kam ye? Yani van hevala re em heman demê de aynı menzela de man aynı girtîgeha de man bi rastî jî merî kêfxweş dibe gihîştina azadiya erê azadî tenê di hêla fîzîkî de em ana biyat bêjin hetanê hevalê me gişkî rêbertî hetanê azad nebe zehmet e yani tekoşînê berdewam dike ji beriya jî ji bo hatina we gişka ez pir kêfxweş bûm ez spasiyê xwe dikim gelek sax bin spasiyê xwe ji we re dikim. Berxwedana zindana bêjî Berxwedana zindana bêjî Berxwedana zindana.